70 bara hilkêşane serê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet pirsiyarkerekê sebaret bi sizayekê ku dê bêguman hebît pirsî bo nebawera çi pêşgîrî lê çinînin li bal Xwedê Xwedanê rêyên hilkêşane serê firişte û rih hildikêşine bal Xwedê li rojekê de ku dirêjiya wê 5000 sal e. Lewma bi bêhnferehiyekê baş bêhn fereh be. Bi rastî ev wê li dûr we dibînin lê em wê nêzîk dibînin. Di ew roja ku asiman dê veke mîsê heliyayî lê bêt û çiya dê veke tayên heriyê lê bên û heval sebaret bi hevalê xwe pirs nakin. Ew dê bi hev bêne nîşandan. Ew ê tawankar dê awat bixwazît ku ew li eşkenceya ew rojê pê zarokên xwe bête qerebûkirin û hevjîna wî û birayê wî û xizmên wî yê herî nêzîk ku serpenah dabûyê de û her kesên li ser erdê bi hev re eger karîba ew rizgar biket. Lê bi hîç awayekê wisa nabît. Ew guriye ku pêstê ser kevil diket û ew gazî ewan diket ku pişta xwe dabûnê û wê de çûbûn. Kom kiribûn û hilgirtibûn. Bi rastî mirov bi kelecan hatibû afirandin. Dema ku nebaşî li we didet bêhn çike. Lê dema ku başî li we didet nadet. Xêncî ewên ku nûbêja dikin, ewên ku li nûbêjên xwe de berdewam in, ewên ku li malê wan de mafek diyar e bo xwarzok û hejaran. Ewên ku bawerî bi roja dadweriyê dikin û ewên ku li sizayê Xwedanê xwe ditirsin. Bi rastî nabît hest bi ewlehiyê li sizayê Xwedanê wan bête kirin. Ewên ku dawêna xwe pak Xwedan dikin, xêncî li hevjînên xwe û ewên ku yê destê wan yê rastê ne. Bes bi rastî ew nayêne tawanbar kirin. Lê her kesê ku li derveyê ew hindê bigerît bes ew sînorbezên in. Ewên ku bawerî û belêniya xwe xwedan dikin. Ewên ku li gewahiya xwe de serast in û ewên ku nûbêjên xwe diparêzin dê li nav baxçeya de dê rêz li wan bête girtin. Ewên nebawer xêr e. Pêş te de lezê lê dikin. Li aliyê rastê de û li aliyê çepê de, li komên cuda de. Meger hemû kesek li nav ewan de hêvî diket ku biçîte nav baxçê şadiyê de ne. Bi rastî me. Ew li wê afirandin ku ew pê dizanin. Lewma ez bi Xwedanê Rojhilat û Rojavaya sûn dixwim. Bi rastî em dikarin ku wan digel ewên li wan bêhtir veguherin û pêş me nakevin. Lewma bihêle bila bêşûr bipeyivin û bi xwe bileyzin ta ku ew roja xwe dibînin ku belêniya wê bi wan hatiye dan. Roja ku ew dê bilez li gora da bêne derê wek tu bêjî ew bilez direvine bo aliyê potekê damezrandî. Çavê wan li ber wan in dê serşorî ewan bipeçêrît. Ev e ew roj e ku belênî bi ewan hatibû dan.